Navenda çepemeniya YPG diyar kir gohêzên rejîmê li Texaşê ya Maqsûdê sivîl bombabaran kirin û di encamê bombarankirînê 4 kesên jiyana xweşdest dan û 9 kes birîndar bûn. Navendê nîşan kir gohêzên wan jî çalakiyek lîdar xist di encama çalakiyan du leşkerên rejîmê kuştin. Navê hevgirtina ciwanên çepiyên Kurd şahiyek hat lê derxistin lê bajarê Hesekê. Ew şahî hat derxistin piştî ku ciwanên çep perwerdeya xwe ya ramanî û çandî û siyasî pedawî kirin. Di şahiyê de stran û şano hat pêşkêşkirin ji Komaxanê ve. Hevserokê Partiya Demokratîk a Gelan HDP Salaheddîn Demirtaş berfirehbûna şerê li Bakurê Kurdistanê û dibêje ev şer dê bibe wek şerê li Sûriyayê û bûye pirsgirêkeke navdewletî her wiha bank li hevpeymanan kir û bi lez ev şer were rawestandin. Li gorî agahiyên ji herêmên Parastînên yên mîdyayê hatiye bidestxistin belafirên şerên Tirkî du bîşev herêmên Cemço û ava Şîn bombabaran kirin derbarê encamên bombarankirinê de agahî bi dest neketin. Almanya derbarê şandeyek leşker û şêwermendiyên serpazî ji bo Herêma Kurdistanê bi mebesta perwerdekirina pêşmergên Kurdistanê razîbûn nîşan dan. Berlemanê Almanya pêlanekî xuya kir ku hejmara serpaziyên xwe yên li Herêma Kurdistanê ji 100 serpazî bikin 150 serpaz.